Gêlo Îsa endamê Komîta Navendî yê Partî Demokratî Kurdî Sûrî. Lê Tirkiya ev yek nas kiriye. Tirkiya di xewildanê xwe dike ku kanibê ji nû va şer germ bike di hindir Sûriyê de. Ji ber vê yekê jî berê xwe da New Yorkê, da Amerîka destvala vegeriya. Li piştî wê jî çû bo Tîndî li wê derkê jî destvala vegeriya. Armanca Tirkiyê ku dixwast ji nû va şer germ bike û ji nû va pirsgirêkan derxê û ji nû va herêmekî radestî xwe bike yan jî herêmekî bi herêmekî re berdêl biguhêre. Ev yek tê xuyakirin bi Tirkiyê re neçû sêrî. Tirkiyê dixwaze ji nû va duh Çavuşoglu jî û ji berî wê Erdogan jî ji nû va gefan li ser herêma Rojhilatî Çemê Fera dixwe, li ser herêma dê di bin sîwana Rêveberiya Xweseriya Demokratîk de dixwin ku ev herêm jî ewlekariya wî neparastî ye yan jî êrîş darin ser. Tevî vê yekê jî ne rast e ji ber seranserî sînor Rûsî lê ne, seranserî sînor dewleta Sûrî lê ye û YPG jî hêza xwe li ser sînor tune, hêza rejîma Sûrî li ser sînor e. Tenê ev bihane ne dixwaze ji nû va belkî kanebê belge ne bi dest xwe xe, belkî pelg ne bi dest xwe xe, kaxez ne bi dest xwe xe ku kanebê pê ji nû va vê herêmê bêşîne yan lewaz bike. Ji ber mabesta Tirkiyê di bingeh de Ne tenê herêm ne bixîne yanî Tirkiya dinêre roja îro hîna hêza Qesedê hêzekî li ser xwe ye û li kêlekê wê koalisyona navnetewî jî piştgiriya wê dike. Rêveberê xweser jî wek rêveberiyakî ku temamî pêkhateyê vê herêmê xistine bin baskê xwe û pêkva jiyanekî aştîne di hinder Rojhilat, Bakur û Sûrî de heye û gelek va herêmana bi hêsanî bi hev re jiyan dikin û aramiya vê herêmê heye. Ev yek li qîma Erdogan nayê yanî pê dihise Erdogan di pêşeroja Sûrî de, çareseriyê pêşeroja Sûrî de rengê çareseriyê ku Rûsya û Amerîka lê mijûl dibin wê Kurd bigin mafê xwe yanî mabesta Tirkiyê di bin bihaneyê pkk li vir e ev ne rast e yanî Tirkiye tenê ev bihane ji bo ku Kurdan di pêşeroja Sûrî de bê maf bêle. Ev yek êdî ji aliyê civaka navnetewî de jî hatiye naskirine. Berî demekê rayedarê Amerîkî jî ev yek tekez kirin ku Ku Tirkiya ev tenê bihane ne Tirkiya dixwaze Kurdan bêşîne yanî ku Tirkiya dixwaze vîna vî xelkî reş bike. Ev ji aliyê civaka me de jî û civakê xelkê Sûrî de jî û dihazî aliyê hêzên navnetewî û koalisyona navnetewî bi taybetî ya ku li vê derkê cih girtiye hatê naskirine. Ji bo vê yanî em dibînin ku Tirkiya hîna di hindir qirêjê re tevdigerê û bi taybetî jî dewleta Tirkiyê êdî rewşa xwe jî kampax dibe. Tirkiya êdî ber bi hilbijartinê darê. Şeş partiyan li kêleka wî bereyekî hevbendiyakî xurt ava kirine. Ew bere jî dixwazin rengê sîstema ku Erdogan çêkiriya seroketî hilweşînin, ji nû va sîstema berlemanî vegerînin. Ev yek Erdogan tinebûna xwe di pêşeroja Tirkiyê de dibîne. Ji bo vê yekê Erdogan dixwaze careke din ji nû ve balê bikişîne ser dervayî sînorên xwe ta ku kanibe civaka xwe razî bike ino pirsgirêkê min ne pirsgirêkê hindir in. Lê di bingeh de Tirkiya bi hezaran pirsgirêkê xwe di hindir de çêbûye û hêzên rikber û dijberê wî çêbûne. Nema siyaseta Erdogan ya çi di hindir de ya çi li derva dipejirînin û di pêşerojê de jî di hilbijartinê de jî Erdogan baş dizanê wê Erdogan bikeve. Erdogan ji niha de gefê li ser Opozisyona hindirîn ya Tirkiyê dixwe ye. Her wiha aboriya Tirkiyê êdî gihîştiye astekî ye ku herî hatiye rûxandin e yanî her xerab bûye. Civaka Tirkiyê êdî nikane bi hêsanî jiyana xwe rojane bidomîne. Ji bo vê yekê yanî Erdogan dixwaze ev pirsgirêkana gişkî tê xêstî Rêveberiya Xweseriya Demokratîk ku wan jê re ev pirsgirêk anîne yan jî em jê re pirsgirêkan derdixin. Na di bingeh de dîktatoriyeta Erdogan Siyaseta çewt ya ku Erdogan dayî ber xwe, wê hiştiye ku Tirkiye bige vê astê. Ya herî baş ku civaka Tirkiyê vê yekê nas bike. Civaka Tirkiyê bi temamî pêkhatiyê xwe li hember siyasetê Erdogan derkevin. Ji ber Erdogan wana dajo birçîbûnê ye. Dajo dige hedekê ku Erdogan roja îro gefê dixwe, yanî ku di hilbijirtana bişkê careke din jî wê def ji ji siltê bernede yanî. Yanî ev Heta tê ku ku di pêşeroja şerekî navxweyî de têk re rû bide. Ji bo vê yanî em dibînin pirsgirêk ne em in. Pirsgirêk pirsgirêkekî hindir Tirkiyê de ye. Pirsgirêk ya siyaseta ku Erdogan bi rê ve dibe darê di qonaxa ku va 20 salan de Erdogan. Berê digotin sifir pirsgirêkî me bi bi cîhanê re, niha bi hezaran pirsgirêkî Tirkiyê çi di hundir û çi derva de bi cîranan re jî û li ser asta navnetewî jî çêbûye. Erdogan rojê carekê wek sewekî xwe davêje dewletekî ku ta kanibe hinkî alîkariyakê jê bibe ku kanibe civaka xwe razî bike. Lê di encamê de xuya dike ku em wek Rêveberiya Xweser em ti gefê li ser sînorê Tirkiyê naxwin û ti caran jî em êrîşî Tirkiyê jî me nekiriye û Tirkiya her û her ew gefê li ser vî sînorî dixwe, ew êrîşî vê herêmê dike, ew serweriya vê herêmê binpêk dike, ew li dûrî zagonê navnetewî, li dûrî mafê cîranetiyê Tirkiya tev digere. Pirsgirêkek li cem Tirkiye dibe Tirkiya li xwe vegere û hêza navnetewî jî dibe sînorekî ji dewleta Tirkiyê û ji hovetiya wî di herêmên bi taybetî herêmên Rojava ku xistî bin bandora xwe jê re deynin yanî herêma Efrîn, herêma Girê Spî, herêma Serêkanî ev herêm nî di bin êşê de jiyan dikin. Demografiya vê herêmê tê tê guhêrandine. Dixwazin rengê Tirkiyê derbasî vê herêmê bikin, çanda Tirkiyê derbasî vê herêmê bikin. Ev jî bi rastî yanî ne cihê razîbûnê civaka Sûrî ye. Ji ber civaka Sûrî pêkhateyê xwe li hev in, ti pirsgirêkê wan tune ne. Tirkiye dixwaze pirsgirêkekî ji civaka me re derxê û ji civaka xwe re derxê.